Niha li ser ekranê ji xuya dike. Li bir ne ala Başûr. Ala Başûr li ser milê wî ye. Ew kî ye? Ew Ebû Dicanî ye. Ebû Dicanî jî navê eshabeyekî Îslamê ye li xwe kiriye wî çeteyî. Ebû Dicanî bi wî awayî ji bo ENKS'ê ji bo Tirkiyê eşkere dibêje li ser televizyonê Tirkiyê dibêje dibêje PKK ew dera me standine elhemdulillah dije em ê jê bistînin û em bi Tirkiyê re ne em spasiya Tirkiyê dikin. Ew xwe ji xwe daxfe kir wê em çi Ku belkî tê jî tişkî bixwaze çav bêjî ser Lîbyayê ji ber wê. Em bila heval çê bikin em em bizanin ka direkt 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 rast rast em wê bidin bila Ebû Dicana çi dibêje ka çend can herî. Ew jî yek çeteyê roje ka ew bi xwe çi dibêje. طبعا عرضي شام عرضي ثورة إن شاء الله وأمرابون فرقي تنبو يعني أورتي يعني جيش حر ولا كرماج بي طبعا جيش حر كرماج بو عرب جي جيش حر بون الحمد لله والحمد لله تفرقي هيرو سواتني الحمد لله رب العالمين أم جوار بين إن شاء الله مي عرضي تحرير بكن إن شاء الله جلسة بكاكي طبعا جلسة ما استحلال كان إن شاء الله التحرير بكن جندا إن شاء الله. Fermandarê Kurd ê Artêşa Neteweyî ya Sûriyê Ebû Ducane ji TRT Kurdiyê re peyivî. Em em kurmanc em înşallah em ê cêşê wetanê em gî bi tirka re ne wana jî bi me re ne. Em hêza siqûr li Kurd in li vederê ne. Em spasî ji Xwedê me re yê tirka re dişînin. Xwedê ji we razî bê û em li vederê ne. Ew çeteyekî roj diçe tevlî TRT. Pêşî tevlî DAIŞ'ê dibe, dibe çeteyê DAIŞ'ê. Piştre dibe nizanim HŞT, piştre dibe çi, piştre tê dibe ala başûr ser milê xwe dide û dibe çeteyê roj. Li ser navê çeteyê roj û Kurda dikuje û têkiliyê wî hene bi Barzanî re, bi mala Barzanî re silavê xwe dişine niha. Piştî demeke dê bê ser ekranê peyama wî bi wî awayî TRT de jî ji xwe diaxive. Dije bi tirkan re ne eşkere dibêje. Baş e, çi karê wî heye? Niha peyama wî ye eger bisekinin dibêje bi navê şoreşî gelî Kurd li Bakurî Sûriye pirse û serxweşî xwe man arasteyî birayan man. Dije birakê me Barzanî re dije. Birayan man li Herêmê Kurdistan bi boneyê koçî dwayî parêzgarê Hewlêr Doktor Ferset Sofî hemû karekî kirdibû bo xizmetî gel û niştiman. Çima ji ber ku wê ji ber perwerde dema perwerde dîtin di wir ew nas kiriye. Ev peyama wî wan çete ye ji bo Barzanî dibêje serxweşiya xwe dijne birayê xwe li wê derê ji bo valiyê Hewlêrê miriye û bi wî awayî û derdikeve televîzyona Tirka jî dibêje em spasiya Tirka dikin û ala Başûr li ser mila ye. Baş e ene kese digot me sebr û tehemula me û aqilmendiya me bû me şerê birakujî dernexist. Ew çi ye wî çaxî? Ew çete çi dikin li wê derê? Ew xwe re navê xwe ji kirine bazên Kurd Kurd şanza Siqûr il Kurd nam çi wanê ew ji waliyê Hewlêrê ye ku serxweşî jî re çandine wele ekranê de ye. Nizam te çi çawa dinirxînî mirov nizane çi bêje te çawa te vedikî xerabî tê de heye te ku derê dinêrî ehmeqî ye mirov nizane çawa binirxîne zimanê mirov xera dibe êdî. Ya mesele ew e mesele niha esas gava din goye qoricî ne ew. Yani qor qoricî ne kesên bi pere ne. Ji bo pere her tiştî dikarin dikarin bikin. Ew ji wan ji bilî pere tu tiştekî dernakeve. Nêrîna ENKS ya li ser wê berxwedana Tişrînê, berxwedana dîrokî ya li Tişrînê dûre jî em ê li ser biaxivin. Pirsa dawî ew e çima heta niha ew êrîşên li ser êrîşên grûpên Artêşa Niştîmanî ya Sûriyê li ser Bendava Tişrînê û Kobanê berdewam in? Yê me şolê Kurda li Minbicê çi ye? Ser dilşê şolê Kurda ku çi ye? Yanî em çima li wir in? Pirsa gimere bike çima em li wir in? Gotineke Kurdî heye dibêje navê giran mala wêran. Navê van Encumena Niştimanî ya Kurdistanê ya ki Kurdên Sûriyê ye. Encumena Niştimanî ye lê dibêje çi karê me li niştimanê heye. Niştiman yên gotina niştimanê fam nekiriye lê navê xwe jî danîne Encumena Niştimanî. Ma gelo Minbic ne beşek ji axa Kurdistanê ye? Hema em bêjin li wê derê ew berxwedana heyî ji bo çi ene kesa napirse çi karê çeteyên DAIŞ'ê li wir heye? Ji bo çi napirse çi karê Tirkiyê li Minbicê heye? Çima dipirse çi karê Kurda li Minbicê heye? Bi wê gotinê re dîsa gotineke Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hate bîra min. Gotibû heta hûn Hesekê neparêzin, azad nekin hûn nikarin Qamişlo biparêzin. Heta hûn Reqayê azad nekin hûn nikarin Kobanê biparêzin. Ev tê çi wateyê? Yanî ji bo parastina herêma xweser, ji bo parastina Kobanê, ji bo parastina Qamişloyê, ji bo parastina Cizîrê, ji bo parastina Dêrikê, parastina wan devera şert e. Lewre jî berxwedana Tişrînê berxwedaneke pîroz e. Ne tenê em bibêjin em ê niha piştî giringiya wê behsa giringiya Tişrînê bikin çi ye lê em ê bi kurtî bibêje. Parastina Tişrînê parastina destkeft û nirx û rûmeta gelê Kurdistanê ye û ew berxwedan berxwedaneke pîroz e. Bi cihê ku bipirse çi karê Kurda heye, pêwîst e bipirse çi karê çeteyên DAIŞ'ê li wê derê heye, çi karê Tirkiyê li wê derê heye.